Navê min Nûra Xelef Hesen. Em ji gundê Sîha. Ban min dikin yanî navê min hildidin Diya Hejar. Em 15 tebaxê ku hevala got wela vayê îsal rê ji me re vekirine dewletê em ê em ê milet bibin cem serok. Me got wela navê me ji te ye. Em aîla me em pênc heb çûn. Pênc heb çûn. Birê min û layê birê min û tiyê min çû şehîd ket piştî wê çû çiyê û birê min li wir bû berê ew jî muesker li wir bû Hoşeng navî Agirî bû herekê min got navê min ji deyn ez ê ji herim. Zarokên min wê çaxê biçûk bûn jî. Ê min got vay va min got tê her du zaroka bibe gund tê here û em ê ji sibehê derkevin ji bo kes nizanibe ez çûme ê nû em çûne gund. Eh. Em ji vê di Hesekê Salihiyê em du bas çûn. Du basê ev ê dirêj. Em çûn wela em heta hidûdê Libnanê çûn, Libnanê pê bi de nema hiştin em derbas bin. Îca em ji xwe bi taksiya çûn. Em her pênc şeş heb em ketin taksiya de em çûn. Em çûn bi Xwedê heya em gihan wir hema ro wilo wek dibê ber ava yanî berî mixrib şixulîn saetkê em gihan wê dekê. Em gihan wir wela ji me re xwarin qedimandin heval em rûniştin me avin vexwar bû êvar. Êvarî ca ciyê cê wan hebû baş qe lê muesker lê hebû urfak din hebû ku werin vê urfê wê serokatî ji wê bê ji we re biştexil. Em ca bû dere em teavî bûn serê me awir Wela ji me got wela me her ji wela ji me ştexilî û behsa tişta kir ka hûn û çilon hûn û Sûrî çilon û dewletê çilon hûn û Xwedê me got dewlet her heye û tehdê dike jî bes em xurt in. Xwedê wê wextê em ji ana xurttir bûn. Miro rastî bêj yanî em em xurt kî xurt bûn em netirsiyan. Wela em çûn serhildana em diçûn di pembo em diçûn nîska em diçûn meşa em netirsiyan. Na wê çaxê me ji gelkî tune bû. Hîn heleke li vir çênebû. Em karê din me dikir. Wala Xwedê baş bû teqilkê ji me re teqilî got yanî got digot berê timî ser û digot şerîtê wî ji me didîtin. Digot yanî ge ez La semahla tiştik min bibê ez hatim girtin ewî tişta pêşiya xwe berê teweqat ji xwe re da tayîn wê bi hezara serok rabin. Yanî şewreş nakeve. Yanî her yek elimî û her yek cihê xwe dîtî, her yek zanebûyî. Gerek hûn li ber vêna nekevin. Hûn timî xurt bin. Îcar ji ber wilo wê çaxê jî yanî ew gotinê serok yanî serê me dihatin danîn. Û rismê wî jî dilê me dihat çêkirin. Em em me tiştekî em netirsiyan. Xwedê elmûm wilo bû dereng jî axir wê şevê me bîskê mal wir bû sibe got wela mecal nemayî sê roja pêv yanî dewlet nahêle divê em vegerin hevala. Em îro ji nîro pêv de em vegerin. Em vegerin me ji ya Rebî wela me wilo xweşik me serokatî nedît û Xwedê hinka goyê me bibînî, hinka go nema me dibînî û hinka elmûm wela me dî xeberî ji me re hat. Got serok gotî ez ê bisekinim bila tev de du bidin du rêz bibin du hev de û xatir ji min bixwazin. A me got temam kêfa me hat. Em giş em vê mane me da du hev du hev du em çûn cem serok û cem serok ca herekî silavê lê dike û A dilê xwe jê re dibêje. Wala derbas bûn, derbas bûn, derbas bûn. Xwedê ez jî derbas bûm. Ez giham destê xwe day serokê min merheba ji te re. Îca min got gava ez bigihêm cem ya Rebî ez ê çilo bikim. Ez tirsan ez ez direelîm. Ez giham cem ya maşallah ji Xwedê re. Însanekî tebîî ne wilo yanî meriv xwe jê nedigirt ya Destê xwe daye serokê merheba ahlen û çi umiyeta te di vê dinyayê de yê ji min re got yanî. Min got serokê min, min got ez dixwazim Kurdistanek serbixwe û azad û al bi destê te bê hildan. Ber xwe dibe şişî. Wala wala min got serokê min telebatek min dî neyê. Got bêj min got ez dixwazim serê te maç bikim. Serê xwe wilo daqûl kir ji min re, serî maç kir. Îca me wê çaxê me şehîd girt, sûret girtin, me şehîd girtin, xwedê wê te dît ew hereket çêbû, te serok hat girtin, miza hevala çi kir ji wan re, nema pêş me. Em bibî bibî ji wa derketî em ê em ê ji vir em ê ji vir heya Tirkî vê bixwe serin. Ha çawa na. Îca wê dema em çûn wê dekê hevala Sakîne jî li wir bû û hevalê rehmetî Mela Evdirehman jî li wir bû. Û piştî em hatin malê sibûekê Edî Şehîd Hoşeng ji wê çaxê muesker bû. Ca mueskerayî xelas bû, hevala Sakîne pêr hat. Mala me Salihiyê bû. Pêr hat cem me. Sibûekê li cema ma. Erê wallah ana suretê min wê nav hev dûr heye. Yadê daxwaza me em dixwazin ke ev çetana ser biherin û va çeta heval wilo va çeta gişa bigirin. Gişa wa bigirin, gişa edam bikin, ma çi heqê wa li vî miletî heye? Ma di nav me de ne û miaşê xwe distînin û em himayeta wan me ji DAIŞ'a gişa kir û taliya talî jikê alemê kuştin din. Ma ne zarokê wan jî hene, ma ne birê wan jî hene, ma ne xortê wan jî hene. Ma ji Xwedê natirsin. Em dixwazin hîna berî em bimirana ya Rebî çend salek ji me re mavê em Kurdistanek serbixwe û azad em wilo bibînin. Em wilo em jî hur bin wek dewletê alemê gişî yanî me gelek teab dî. Kurda kurd gelekî teebîn bis ne wek va her deh salê vê di Sûrî. Kurd ji ewla xwe diteebîn bis ne wek va deh sala yanî em gelekî teebîn ha. Min em gişî tehemîl bê av mesela bê nan fitrakê yanî xwarin nemabû lê fitrakê şekirê heta şekirê çayê nemabû yanî vî miletî hemilan. Em tehemilî ne, em dê ji bo xatirê em ji dev erdê xwe û axa xwe bernadin û ilim înşallah em ê bi ser kevin û cama hêviya me Xwedê ku em hevalê me xwe xurt bikin ku va çeta ji nav ve bigirin. Em vê hêviyê ji wan dikin ku ser wana bisekinin gelekî gelekî.